Hunermend Mihemed Şahîn ku ji bajarê Kobaniyê ye ev bû 25 sal in şêwekariyê dike û her wiha peykertaş e û di gelek pêşangehan de li nav welat û li derve jî beşdar bûye. Wî li bajarê Kobaniyê peymangeheke taybet heye û ev bû bêhtirî şeş salan e gencên bajêr fêrî hunera şêwekariyê dike. Li wî bajarê ku di dema êrişên DAIŞ'ê de rastî wêraniyeke berfireh hat û hejmarek mezin ji xelkê koçber bûn. Şahîn dixwaze bi tablo û rengan bîranîn û hêvî û rûyê geşê bajêr vegerîne. Lê ew di karê xwe de rastî gelek zehmetiyan jî tê. Ji bo ku em ji nêzîk ve hunera birêz Şahîn nas bikin, ew niha bi riya Skype ji Kobaniyê bi me re ye. Dem baş mamoste Mihemed, ka em ji peymangeha te dest pê bikin. Karê te çawa bi rê ve diçe û gêncên Kobaniyê çiqas meraq dikin ku fêrî hunera şêwekariyê bin? Dem baş mamoste Serçava, Erê wan ji Kobanî me niha komelgeha min heye. Berdewam be jî tebî em bên zor zehmetî heye li cem ku derebetin de şerê çêbû dîsan berdewam be. Wek kesê ku şer dike em jî bi rengê xwe em dikarin şer bikin. Em dikarin bersiva xwe bidin û sala xwe bibêjin. Belê yanî tu behsa zehmetiyan dikî, zehmetê ji çi cureyê kek Mihemed? Yanî çi cure zehmetiyan û rastê tên di vê karê xwe de? Zehmetiya bitir a bandên kerebe ye çê kerebe li gava tabloyekê çê dî careke derê kerebe çê ya 24 saet jî sê saet kerebe çê xwe pirsgirêk mesele ji me re. Gava ku tu pirsek taş dipirsî ku xwe tabloya te navê çi bû em nizanim çi bû çima bû gava ku min çêkirî di wî hesasê de ji wî de em çi hesas gava em jî tabloyekê çê dikin di wî hesasî de kerme ser te were. Bi rastî hinekî pirsgirêk heta di dengê te de jî xuyayê heye lê ez baş yanî ez ji te tê digihime. Pirsgirêke me heta ji bo peydakirina vê hevpeyvînê jî me hinek zehmetî dîtin heta te bibin cihekî ku lê elektrîk hebe û tu karibî beşdar bî bi me re. Kekê Mihemed tu di tu di karê xwe de dixwazî nêzîkî civakê bî, tu we pêşangeh li ser cadeyê li kolanan çêkirine, tu tim dixwazî yanî bibêjin Nêzîkî civakê bî. Ti peyamê taybet di pişt vê ew nerîna te de hene? Belê mamoste di pêşangehê de hene çêkirin. Yek jê Merheba Kobanî bû. Min xwest ez miletê Kobanî bi riya tabloya giştî wê de wê vî cî bibîne. Cî ku ser lê bûyî, cî kesên şehîd ketî, cî ku li wê derê kesên jiyana xwe dest danî. Bes hat gelek hatin lê Çîrok xweş bû yanî gava pîreke ez li wir dibînim ji min re çîroka xwe dibêje û a a navê xwe dibêje ez wê dikim enwana pêşengeha din a duyemê ji şagirtê xwe re. Yanî çîrok ji we reng ji me. Ew çika wê bikir pêşengeha xwe duyemîn lê ew jî cadê min çêkir. Ser Tabloya min a tevî a balkêş ser koçberiya Kobanê bû. Ew koçberiya Kobanê û Efrîn min tev hev kir dikir tabloyek ew di mitroyê ez ser wê pir hêştim wana ser wê tabloya a koçberiya Kobanê. Naxwazim dubare bibim a tişta lê xwe reng Wek zimanê yanî gava ku ez dadikevim carê resm dikim û cihekî resm dikim ez dixwazim civakê bikişînim cem xwe ku ka ez çi dibêjim û ez jî dikarim li wan guhdarî bikim bê ka ew çi dibêjin ku em dikarin bi hev re bi salak xweşik li ser tablo deynin. Ji ber tablo bi xwe yanî pir sadiq e, pir zelal e ne wek tiştê din e yanî gava ku reng li vir sor be li Amerîkayê jî sor e tu nikarim bê mêşin e. Yani gava tu tabloyê min dinerî ew tabloyê şêwekarekî dinerî. Eyn ew rîsala ye. Bê ku ez ji te re bêjim tê xwe jê Baş e. Bikişîne wî tiştê ku Ev ev zelal bû. Kek Mihemed yanî em dizanin xwerista Kurdistanê rengîn e û. Ez zanim gelek şêwekarên Kurd jî ketine bin bandora xwerista Kurdistanê, cil û bergên jinên Kurd ku rengîn in yanî rengên geş in. Tu jî ketiye bin bandora em bibêjin koçberiya Kobaniyê û te peymangehek heye ku zarokan fêrî şêwekariyê dikî. Tu çawa dikarî wê balansê çêkî di navêna rengên geşên Kurdan û ew rengê tariyê ku ku DAIŞ'ê anîbû ser Kobaniyê? Bi rastî xwe pir bi zehmetiya ku gava ez kesên fêr dikim li ser hunerê şagirtên me hene bîtir nêzîkî şer dibin û tiştê şer çêdikin lê niha ez dixwazim wan nêzîkî bîtir folklorê me yê Kobanê bikim. Tiştê me yê cil û bergê me kesên keçên me yê gavê derdikevin Newroza gavê derdikevin şahiyakê Ez wana bikim tabloyekî xweşik, bi rengê xweşik, bi uslûbê xwe. Yanî hêdî hêdî ez wana ji mecalê em bên şer derdixim. Dixwazim bîtir nêzîkî kêfxweşiyê bi tiştekî balkêş çêkin. Ewa pir muhim e ji wan re yanî ji şagirtan re. Yanî gava şagirt neh tê di derê sîlehekî çêdike tiştekî çêdike. Na dixwazim bîtir nêzîkî rengê bîtir xweştir bibim û Bîtir cil û bergê me tê yani xwe pir ji min re girîng e û ez niha jî hazir dikim ji bi pêşengehek taybet ji xwe re wê ser Kobanê taybet bê ji ber her çar parçeyê Kurdistanê gava ku tu lê bigerî keras û xeftan û em bên meles û van tiştê wan tune ne illa li Kobanê gava ku diket bajarekî te dî bes va cil û bergê wan tê zanîn bila Kobanê bê ku te Bê keve Kobanî, bê tu xêratî Kobanî la bê wasa bê hewre. Belê rast e ya te nerîna te rast e yanî baş e ku merî tiştên ku bûyî hatî serê Kobanê bi bîr bîne lê ne rast ne baş e ku merî di bin bandora wan de her bimîne yanî bi bîra em bibêjin Xwendekarên xwe bîne lê bira nekevin bin bandora şer. Kek Mihemed li Kobaniya ku te bi xwe destpêkê de jî gotî û em zanîn em di destpêka ewê de jî me jî got ku elektrîk nîne, rewşa jiyana rojane zehmet e. Yanî di vî nîrekî wiha de xelk çawa hunera şêwekarî temaşe dikin, tablo çawa tên yanî em bêjin qebûlkirin ji aliyê xelkê de Tu tu di vê derbarê de yanî xelk çawa pêşwaziya karê we dikin? Belê rast e mamoste. Di vir de gavê ku min pêşengehek li şarayê çêkir ne em bên min dixwest wela bes em pêşengeha çêkin. Na min dixwest ez wê pêşengehê bînim mala kesên di Kobanê. Yanî gavek ku hatî çaketekî bikire tiştekî bikire divê Va çi ye divê tabloyê tablo çi divê va pêşengeh e pêşengehek li şar e cadê min çêkirî pirs çê dibe û tê cem şêwekar va xwe taybetmendiyek wê heye. Hêdî hêdî ez bêrînim hîn xweştir bê hîn pêşengeh ne bîtir balkêş bê yanî bi rengekî din heta ku ez çêdikim amade im jî. Xwe mamoste yanî mayîna li Kobanê bi xwe karekî ne nerehet e. Yanî mayîn tenê li Kobanê bimînî di vê demê de karekî nerehet e û di dema karê şêwekarî jî bikî hîn zehmettir e. Zarokên di temenên biçûk de ev ê ku tên li cem te çawa çawa nêzîkî hunerê dibin? Bi çi çavî li hunerê temaşe dikin? Erê gava ku Kesên şagirt lê cem destpêkê jî bû. Di vir de ez van tiştekî bêjim ser şagirtekî gava ku li cem min fêr dibû ya ji heyvekê gihîştibû hestekî pir xweşik di tabloyên xwe de kerema. Gava em derketin derve de ku em ê berdewam bikin dersek din Ji dersek din em ê tabloya xwe hazir bikin. Li li derve got mamoste got min firçeyê xwe û rengê xwe hiştin. Ez pê hişyam ke ke malbatek xwe li hember hişt. Ez bi wê tesîr bûm. Ez pê hişyam bi rastî tesîra xwe pir li ser milet heye û milet jî karibe Rast e. Xuya dibe û di çavê zarokan de xuya dibe, di axaftinê wan de xuya dibe. Mamoste Mihemed ez dawa lêborînê dikim dema me kêm em tenê dikarin wiqasî peywendiyê bi te re bikin. Gelek spas dikim. Şêwekar Mihemed Şahîn tu ji bajarê Kobanî bi me re bûyî. Mala te ava gelek spas. Spas xweş gelek spas ji we.